Belê temaşevanê ja sala ku nîv e, sala ku şeş meh û çend roj in şerê Ukrayna berdewam dike ku Rûsyê weke operasyon di nava Ukrayna de dest pê kirine. Berî ev şera dest pê bike gelek serkirdeyên welatên cîhanê çûne Kremlin daxwaz ji Putin kirine ku vî şerî neke lê hev şera her kiriye. Vî şerê karvedan gelekê ne bi dehhezaran serbazên Rûsyê û yên Ukranî bûne qurbanî bi milyûnan xelk derbeder bûye. Karvedan li ser hemû cîhanê bazarê cîhanê jî hebûye. Gelo pêkan e li Cedde ev gupîtke vî şerî rawestîne aştiyê li Rojhilata Ewropa berqerar bike? Ehmed El Yasirî ew pisporê peywendiyên nêvdewletî ye bi Skypê li bajarê Sydney li Awstralya digel me ye. Birêz Ehmed dema te baş be. Tu dizanî jî karvedanên şerê Ukranya çawa ne li ser astê cîhanî gelo Fiilen pêkan e ku Cedde, Siûdiye, ew pêgehê giring heye li ser asta civaka nêvdewletî bikare vî şerî rawestîne, qenaetê bi her du aliyên şerker bîne? Silav ji bo hewe ji bo kenala hewe ez wiha hizir dikim ku kêşeya Ukrayna bûye kêşeyeke cîhanî ne tenê yek alî ye lewla Gelek welat hewl didin ku bikevin nava vê yekê û çaksaziyekê bikin. Me dît ku însiyatîveke Sînî hebû gelekî baş bû û aliyê Ukranî û Rûsî jî li gel wan hebûn û herwiha destpêşxeriya Tirkî û herwiha ev Kesên ji Frensa jî çûn û her wiha Ereb û Asyewî jî ji hêleke din destwerdan kirin. Asyewî û Erebî ji du regezan pêk tên. Ji bo ku ne Ewropî ne Asyewî ne Asyewî û Sîn jî ji aliyekî nexwezin dest dest bixin nav vê yekê. Ev e xalekî gelekî giring e ji ber ku Asya welat in ku welatên wize tê de heye di welatên Rojhilata Navîn de pêgeh û dewrê wan e jî giring e. Ji ber ku ev welat ev welat welat in ku dahatên wan û her wiha mekasibên wan yên aborî hene. Ji ber vê yekê her wiha naxwazin xwe bînin pêş jî lê beşekî destpêşxeriyan heye li vê derê. Lê çawa ev serkeftî dibin yan na dimîne li ser Ukrayna û li ser Rûsya. Ev hindek hewl in ku kêşe were çareserkirin lê ne çareser e bi rastî. Belê tu zanî jî kê li nazeyê guma meha derbas bî di çerçovê gupîtka welatên erebî de Zîlînîskî seredana Siûdiyê kiribû li Cedde destpêşxeriyeke aştiyê ragihandibû û niha jî Siûdiyê jî weke dibêje yanî li gor çapemeniya Siûdiyê ku welatekî aboriyê bihêz e yekem welatê berhemanîna wizeyê nafteya tu zanî ser astî cîhanê dibêje Êdî em bi bawer în wê civaka nêvdewletî bikar bîn, zextê li Rûsyê bikin û operasyonên xwe bisekinîne û di aştiyê berqerar bike li Rojhilatê Ewropa. Lê Sergî Lavrov dibêje ev destpêşxeriya Zelînîskî cihê henekê ye. Rast e. Ez dengê xwe didim pal dengê Lavrov. Ev destpêşxerî destpaşiyekî giring e lê nakeve li ser zemînê ji ber ku dewrê Siûdî û her wiha yê Sînê jî ev welatên mezin yên aborî ne û yê giring in. Siûdiye welateke welatekî herêmî ye di nava Rojhilata Naverastê de her wiha endam e ji di nava grûpa G20 de lê bi xisûsiyeta krîza ku Ûkraynayê heye gelek cêwaz e ji wê ji hindek welat hewl didin ku vê kêşê çareser bikin. Ev babetekê cewaz e û ew jî babetekê cewaz e. Sîn û Siûdiye di dema dikarin ku dest werdanê bikin di nava kêşeya Ûkraynayê de renge nikarin kartêkirinekî rasterast bikin. Lê ji xeynî wan e pêwîst e Ûkrayna û Rûsya bi hev re kar bikin û her wiha NATO Rûsya kar bikin ji bo ku ev kêşeyên ku hene li sînorê her wiha cografya Rûsya û Ûkranya bên çareserkirin. Niha bûye kêşeka di navbera NATO û Rûsya. Niha Ewropa ketiye di navbera du aliyan de. Pêwîst e her du alî careke dî hevdu bigirin. Dewletên Asya dewletên mezin in yên aborî destpêşxeriya dikin lê çi qîmeta wan tune ji ber ku kêşe di navbera Rûsya û Ukrayna de. Ez wiha dibînim Rûsya heta niha wiha dibînin ku ev armancên ku wergirtibûn û ketine nava şerê ji bo wan armanca û armanca bi dest nexistine. Erwiha Ukrayna jî wiha dibînin ku Rûsya navçeyên wan yên mezin ji Qermê û herwiha Derya Reş birîne. Ev e babetekê kûr ê stratîjî ye. Ev xalên cêwaziyê ne. Ez wiha dibînim reng e Encûmena Asayîşê û Neteweyên Yekgirtî Dewreke zêdetir hebe ji Siûdiye û her wiha ji Çînê ev kêşe çareser dibe eger tu ermanca danî her wiha bizanî ku Rûsya çi dixwaze û Ukrayna çi dixwaze. Belê belê birêz Ehmed tu zanî civaka ewlekariya nêvdewletî netewên hevgirtî rêkxirawên din yên bi bandorên cîhanê welatên bi bandorên cîhanî Hîç êkê ji van aliyan nekariye evî şerî rapastîne. Ev şera her ku diçe zêdetir dibe, bi gortir dibe, bandoriyên wî berfirehtir dibin. Û bêguman civîna gupîtkî ya G20 li Hindê jî heye. Kewata gelo ev hemû karvedana ser erdê derencamên nêgetîf hene, ne yên pozetîf. Kewata ev şera yê berevkî ve çî bi dîtina te? Aha niha salek û şeş meh derbas kirin vî şerî. Ez wiha dibînim, xwendina min ya kesî ji bo vê babetê ye wekû şerê Okranya-Rûsya nêzîk e ji bo dawiyê. Taybet piştî wan kêşeyên ku çêbûne li nava Rûsyê de kêşeya Wagner û her wiha şer ermencên wê hatine guhertin ji aliyê Rûsî ve. Dema Rûs pêştir çûne di nava Okranyayê de tehedî bû ji bo NATOyê, alingarî bû her wiha ciyopolîtîka navçeyê bû. Wiha didî ku Okranya beşeke ji Rûsyayê. Dema kete nava şerê û her wiha Ewropî ketine nava navçeyekê ku Ciyê Rûsyayê ye. Babet bi vî awayê be ku Ukrayna nekeve nava NATOyê. Ev hincetek bûn ku Rûsya ket nava şerê de. Lê ew hatine guhertin. Rûsya dixwaze niha navçeyên girtine bimînin eger kêm jî bin ji wê ku serkeftin têdayîne ji çeperên Okranya. Lewra mewqifê Rûsya hatiye guhertin, her wiha Okranya jî bêzar bûye, westiyaye ji şerê. Renge ji ber vê yekê em nizîkî dawiya şer bin. Belê birêz Ehmed Elyaserî, pisporê peywendiyên nêvdewletî li bêguman Sydney li Australyayê digel me bû gelekî spas demeke xweş.